Evar baş binerin heja xêratın dîtgehê ez rêdûr Dîcle emîro mijarên girîng em ê bi were bin. Ji raya giştî malûm e yek mijareke me yê girîng çarçove yasaya ku demeke dirêj nîqaş li ser tên kirin û her wiha mijareke me yê din jî ya girîng êrişên vê demê li Sûriyeyê û li Rojavayê diqewmin. Em îro van mijara bi xwe re yanî nîqaş bikin di bernameya xwe de. Çarçoveya sa ku demeke dirêj e nîqaş li ser tên kirin hat meclîsê û bi rêjeyeke zêde jî ku li derdora 467 dengan hat qebûlkirin di dehê tebaxê de. Piştî ku ev qanûn hat meclîsê û hat qebûlkirin nîqaşên li ser wê gelek berfirehtir bûn. Ji nîqaşên ku heya niha derketine holê mirov kare wan di çend xala nîqaş bike. Yani nêzîkatiyên derbarê vê qanûnê de kesên ku vê qanûnê bi awayê wê heyî bi temamî qebûl dikin hene ku ev jî ji we malûm e yani dewlet û desthilatdar e ku êk vê qanûnê hanîn meclîsê ew bixwene. Her wiha kesên ku vê qanûnê girîng dibînin lê îşaret bi kêmasiyên wê dikin jî hene. Mesela serî de tevgera Kurd û derdorên çep û demokrat hene. Yani di vir de nîqaşek wiha jî derket ku berê piştî ku em bêjin hat meclîsê hinek gelek kes gotin ev qanûn em bêjin rêberê Pekê Abdullah Öcalan wê qebûl kiriye bi her awayî qebûl kiriye û hemû xalên wê de mutabiqin nîqaşên wiha hatin kirin. Lê kesên ku vê qanûnê bi temamî red dikin jî hene ku me li meclîsê dît weke partiyên em bêjin netewperest wek İYİ Partiye wan hene. Em ê îro vê meseleyê di bernameya xwe de bi mêvanê xwe re nîqaş bikin. Berî ku em dest mijara xwe bikin dixwazim mêvanê xwe bi we bidim naskirin. Hevkarê me lêkolînerê Qadê Suat bixêr hatî. Sağ olun, spas. Nivîskar Birêz Cesim Soylu jî bixêr hatin. Spas. Her wiha îro bi rêya onlaynê mêvanekî me dinê jî heye parlamenterê HDP'yê waniyê berê Adem Geverî ku em bêjin di sala hilbijartên sala 2015 de hat yani meclîsê bû. Ew ê jî bi me re Birêz Geverî û bixêr hatin. Xêrdar bin bira, êvar baş, êvar ji mêvanê were. Belê bi destûra be dixwazim pêşî mêvanê me Adem Geverî dest pê bikim ji ber ku em bêjin ciyekî dûr bi rêya onlaynê beşdarî me bîye. Birêz Geverî yanî ji xwe ev demeke dirêj li ser çarçova qanûnê gelek nîqaş tên kirin û dawiya dawî jî hat meclîsê û bi rêjeyeke bilind jî hat qebûl kirin. Ku 467 rayên erê û 87 hebiyên na 7 heb jî em bêjin bêlayan bûn û 2 heb jî em bêjin bi awayekî mükerrer bûn. Ji ber ku berê jî yani li meclîsê bûn û wê atmosferê dizanim hemam destpêkê dixwazim vê tiştî pirsim û wê dîmena di dema dengdayînê de hûn çawa dibîn we çawa dît ya hûn çawa lê mêze dît kere bikin. Belê dîsa dubare ez silah û rêzê xwe pêşkêşî we dikim li gel mêvanan û serkeftinê ji we re dixwazim. Bi rastî nirxandina yani ev pêvajoya ku îro parlamentoyê da li ser navê çareseriyê tê meşandin ez erînî dibînim. Yani wek tablo wek em ê bêjin atmosfer. Levra wek hûn zanin gelek deman li parlamentoya Tirkiyeyê bi şêweyeke şer û pevçûnan danûstandinên wisa hatin kirin li ser derxistina yasa qanûnan. Nispeten li gor wan atmosferek erînî hebû. Di wê çerçeveyê da her çi qas layenên ku li dij yasayî ne û wan bi şêweyeke yani ku em dikarin bêjin bi şêweyeke
حقوقی زیده نه دموکراتیک بجی حقوقی موافقه بکارانین لهمبر یاسای درکتن اما و کنزانن کو یاسا به پرانیا دنگان خاطر اریکرین دویل چرچوی دا yani zeyde teşkale, zeyde ne hoşi, zeyde ne razimon ingiran çi nebun. Dve çerçeve da kanun de parlamentoda pişti xebate ki yani pozitif em karin bejin serkeft u bi dengdani hata derbas kirin. Dve çerçeve da hatta naha raya gişti jî yani ku münakaşeyn li ser em bejin avaya ki tundütüş ne hatiye meşandın her çıkasına aliyin şuanist debe kuvvet xazin ku provak bikin ve pevajoy ama zeydetir giraniya ku em bejin vek diji kanuni derken pirani li ser usulê derkevin yani usulen ve kanuni zeydetir neyini dikin û red dikin hem ali yasayı ve dibêjin şêvir zêden hate kirin û li pêş çavê raya giştî li heman demê de li parlamentoyê zêde îşne hate serkirin heman demê de jî aliyekî ji dibêjin ku pêvajoya ku îro ji bo ku çareseriya kêşeya çekberdanê tê meşandin hemen demê de aliyê wê demokrasî pêşvebirina demokrasî û huquqa em ê bêjin navnetewî zayîfe di vê çerçevê de divê hin yasa bên çêkirin yan jî hin guherîn divê bên kirin di vê çerçevî de hin alî nerazînê xwe pêtîn didin pêş di vê çerçevê de ji ber wê jî münaqişên di niha raya giştî de jî ew jî li gor min erînê tê meşandin ji ber wê jî bi rastî ev tişte demame da me nedît vekun zanin ku Belê mişxwe jî vê bipirsiyana heftê xiziryanê gelek nexweşî nerazî bûn çêbûn bi taybet jî me gelek em ê bêjin bi rastî tadeyî dît fermî yani şixwe jî ev bipirs yani ew pêvajoya berê ku yek ji wek endamê meclîsê şahidê wê pêvajoyê bûn yani dema mirov damberheviyekê dikin qiyasekê dike em bêjin wê demê atmosfera li meclîsê çawa bû û ya niha çabû ama çend hevokan hûn karibin behs bikin baş be. Yani kurtasî sadî sat ferq heye vê pêvajoyê de zaten me nekarî em li ser guherandina kanûn yasayan wek mesuliyeteke endamê parlamenterî bikarin parlamento îş bikin zêdetir li sahayê li Kurdistanê ew tundî jî nexweşî nerazî neheqîn li xelkî me dat kirin ji bo ku em pêşayê bigirin me berxwe dida di vê çerçevê de yani heyf mixabin şerek bê eman da hate meşandin di vê çerçevê hem me dixwast em pêşiya şer bikin hem jî me dixwast em mevduriyetên xelkê xwe pêşiyayê bigirin zolma ku li xelkê xwe tê kirin pêşiyayê bigirin di vê çerçevê de kêm car me parlamentoyê îş kir dema me îşî kir yani ji bo ku kanûnan biguherîn em diçûn parlamentoyê li vir jî yani car car êrişên fîzîkî gelek caran jî êrişên psikolojîk yên wek hûn zanin ku devkî li hember me de hatin kirin di heman demê de wek hûn zanin zaten parêzbendiya me hate rakirin yani tarîxa Tirkiyeyê de tiştek wiha bi giştî yekem car bû li parlamentoyê Tirkiye rû dida ew jî li hember me bû wek hûn zanin salê nûtî li hevalê me hate kirin lê ew loqaltir bû ew dîsa nerimtir bû ama dema me qaş û sed sala bîstê yekemîn bû qaş û li Tirkiye demokrasî gelek pêş ve çûbû hikûmetek taze muxalîf hatibû ser hikm ama şerek bê eman Kurdan da meşandin di heman demê de jî nûnerên Kurdan bi her awayekî heyf mexamên rastî êrişî hat me nekarî em silavê bidin hev yani ê ku îro niha mesela bi taybet em ê bêjin endamên MHP û hin partiyên din yani vê rojî bi tundî zaten êrişî me dikir ji xwe hikûmetê AK Partî yani her ro dezenformasyon yani gelek yani gotinên sar û heşk û ne kanûnî li hember me bikartanîn de heman demê zaten vek hûn zanin pêşa jî parêzbendiya me hate rakirin em binçav kirin zîndanî kirin hinek hevalê me heyf mixabin ceza girtin gelek ji wan jî vek hûn zanin penaber bûn goşber bûn çûne sürgînî ji ber vê jî îro atmosfera îro her hal em zêdetir gelê Kurd alî Kurd
hem erinî dibin hem jî em pê keyfxweşin. Yani ku îro bi şêweyekî em hatin vê noxtê. Helbet em gelek nerazîbûnê me hene, helbet gelek têbînî me hene, lê ewan jî em didin aliyekî ser wê jî helbet em ê biaxivin. Ama Belê. ew barîdov rewşa îro siyasî çêbûye hem ji bo me erinî hem jî ji bo ku li Türkiye heng guftugû hindek li ser demokrasî, li ser kêmasîn qanûn yasayên reva ku bê axiftin ji bo wê zemînê xweş çêbûye ez hêvî dikim ku hereketa Kurd jî îstîfade bike. Spas em ê hin nîqaş bikin. Belî swat yani me pirs ja birêzadem geverî kir em dixwazin ji we jî pirsin yani ya destpêkê wê dîmena ew nîqaşên ku dora 12 saetan ku em bêjin Komisyona Edaletê hêjî 18 saetan wana dewam kir. Dûr jî em bêjin nîqaş û münaqeşeyên dûr û dirêj hatin kirin û me piştî ku hat meclisê jî li dora 12 saetan ew nîqaş hatin kirin ku hin kesan em bêjin axaftinên dîrokî kirin, hin kesan jî em bêjin berexsê wê tevgeriyan û wê dîmenê hûn çawa nîqaş dikin yan dibînin? Yani işte Mervet Karabêje yani aslında bername beri da jime go yani eko em bejin li dijî vê pêvajoyê ku derdiketin kêm bûn yani bi taybetî jî parlamenter de yani kesên ku di parlamentoyê da ew cî digirtin ku parlamenê wan hebûn di wan partiya mezhebkî ji bilê İYİ Partiya kesê ku li dijî vê pêvajoyê derê tune bû Mervet Karabêje ew bû hevdengiyekê hebû vê carî hevdengiyekê hebû konsensusek hebû nava partiyên Türkiye'de vê damê beriya jî yani sebebê ku em bêjin derketine yasayı da ve nikaşın kulser yasayı jati kır sebebi ku em bejin dîmenên salên 2015 falan ku derneketin ew bu unzanın yani beriya ku ev yasa derê bu salekî berî komisyonek hatbû amade kirin di meclisê de komisyonek hatbû kirin û bi saya bi saya ew nikaşın kul wê komisyonê hatin kirin ew xebatê kul komisyonê hatin kirin Mervet Karabêje her kesê çi ew wî hebû çi dijberiya wî ya kul hemberî pêvajoyê hebû çi di Tirkiye wî de hebû ji xwe dema ew da hatbû nîqaş kirin dema komisyonê da ew tiş hatbû nîqaş kirin ji ber wê hewa ji Mervet Karabêje ew nîqaşên ku wê demê hatin kirin ew alozîn ku wê demê hatin derketin dema avakirina komisyonê da ew nîqaşên û xebatên komisyonê da ew alozîn ku derketin Mervet Karabêje jarê bêje ew de derneket niha derneket yani ew dike yani sebebê ku em bêjin ana jî di civakê da Mervet Karabêje herkes bi erinî lê mêze dike ew zimanê ew jî hat gwertin arast zimanê çapemenî jî hatiye gwertin piştê ku ev yasa derket yasa hat meclisê yani beriya wî zimanê çapemenî gelekî xirab bû çapemeniya Tirkiye gelekî xirab bû yani wekî serdema din nîm bû yani bereva jî parlamentoyê ew hebû ve carê çapemeniya Türkiye yani sazî wanê sivîl û vesaire ew pir zimanê wan tund bû û dijî pêvajoyê bû. Divir de ew jî dibêje mesela ne şaşbim Abdullah Güler bû dibêje ji nav pêve divê ku em li hemberî provokasyonan û dezenformasyonê em ji her wextê wê tir baldar bin. Rast yani piştî ku hiyasa hat meclisê ku derket Mervet Karabêje yani atmosferekî erinî heye di civakê da hemû civakê da hem di zimanê çapemeniyê da hem di civakê da Mervet Karabêje atmosferekî erinî heye yani hevî dikim ev atmosfer bi vê hewayî berdewam bike çünkü derketina vî yasayê her tiştê her problem tuzanî yani em bêjin hel nabe em serî da em dibêjin demin bernameyê berê da ji me got ev destpêkekê gavekê destpêkê ew hêja jî gere yasayên nû derin qanûnên nû derin û hêja jî xebat û xebatên vî hewayî di meclisê da bên kirin hêvî dikim ku ew atmosfera ku niha hebû ji niha pêva jî di xebatên wan yasaya da dîsa ew li meclisê hebe. Spas. Birêz heman tiştî ez ji we jî dipirsim yani dixwazim dîtinên we çawa bûn yani. Yani ya rast ez bêjim ez wê mijarê tiştekî teknîk dibînim. Yani ev tişt di meclisê de çawa hate dest guftugû çawa çêbûn û axaftên çi bûn vana wek mijareke teknîkî ji min re dixuye û esasê meselê nîne. Yani da alim mesela bandora veya li ser civakê de bandora veya ser civakê mesela piştî em bêjin
yani Ali diroki de gavam problemeze bikir dedi em qala belki Osmaniye var qala meselek 200 salet kiş komari var qala meselek 7 salet kin u Ali tevgere o öcalanjili meze bikin em bejim qala meselek 5 salet kin u 5 salde şereki 42 salet çekdari em dikin kudur da hayanaha yani çi bu haliye hukuki, kanuni em beş zeminek ve hatine bu zamaneki yani çi bu inkar bu, tünekirim bu, tündi bu. Yani vi var cara ulan bejin zeminek yani meclis ettiğini kaşkın ve çarçöveyle muhastas bir person. Yani dimenek çava derken. Yani em esasen serve mesele sekinin demi berici. Yani baş yani ne baş ki masiviçi ve dema peşeme çok harabine em henek serve sekinin. O raya gıştı ve çavaj ve fembike ve çava gerek peviste çava lebin here em mecereke gringe. Na az xazım geleme hezede jivan jivan manzara na hezede je siyaseta xwe hez bigire û rastî jûr bigire. Lema ez dibim vana teknikin. Rastî ew zimanê ku kartînî jî ez hinekî teknîk dibînim. Yani niha meriv gerek binî binêre. Mijareke 7 sale yan 200 sale yan 5 sale ez xwe van mijara hemiyan yani ev zaman rastî me avan nekiriye yani. Çima 7 sal mesela. Çima 7 sal ku raderek devletê bêje 7 sal ji bo wî rast el lewra ji bo Cumhuriyeta wî 7 sal pirsgirêk hene. O lê pirsgirêka Kurd ne 7 sal ne ji 200 sal yani ji dema Osmanî heta îro wek pirsgirêkekî heye pirsgirêka wî ya netewbûn û azadbûna wî ye. Em dikarin wisal mijarê binêrin lê di vir de çi heye niha ev atmosfera ku ji meclisê hata xuyakirin di aliyekî de tişta erênî çi ye em gavekî asayî bi hev re davêjin ev serê vî tiştî bû lê gava ku meriv li mijarê binêre gerek meriviya jî pirs bike hûn dibêjin yani radarê dewletê jî wisa dibêjin mijareke 7 salî ye lê mijara 7 salî rast e bi dura nayava kirin lê gava ew jî 2 salan nayavîtin. Yani ji bo gava yekemîn jî 2 sala sekine. Ji ber vê pêwîstî pê heye ku meriv zamanekî wisa ava bike ji îroşûn de zamanekî wisa ava bike ku rastiya wê bixwe bide meşandinê. Çawa? Mesela ev zaman hinekî sistayê hinekî rehetî ji bixweretîne. Lewra ez dinêrim hinek elbette erînî dibêjin wê erînîbûnî ji min ziman lê pêwîst e siyaset zimanekî ku sistiyê ava bike kar neyne. Lewra zimanekî çawa heye ez gelek siyasetmedara dibînim piştî meclisê beriya wî jî ew hebû yani mîna ku bêje ev mijareke 7 salî rast ev salek dudiya belkî ney çareserkirin demek e rehet nîne û nav dewletê de ji xwe teref hene alî hene û bihevdeketin heye ev ne hêsane ama ev ne gotnê me ne. Pêwîst e ev ne zimanê me be. Ev zimanê dewletê bixwe dixwazin bira vê bikin. Dixwazin bira di meclisê de eveke mezin jî manzarekî mezin jî bine xuya. Belê em ê were ser em ê ji a meseleya ew ê ji xwînin wextê me jî pir heye a em ê ji navê ve mesela tevger gel qada demokratîkê çi bike bi çi awayî tev bigere em ê wêna nîqaşkin ji ber ku mêvanê me ademgeverî yani ji kê me dixwazim hinekî yani pirsek dinê jê bikim. Bi rêzgeverî yani ji xeynî ez naveroka vê çerçeve yasayê ji xwe we jî baldarî niha lê mêze kiriye. Dixwazim wateya wê ya polîtîk û siyasî ya sereke bipirsim. Yani ji xeynî wê hêla wê ya teknîkî wekû a naverokê ve yani wateyekî wê giringiyekî wê polîtîk û siyasî hûn dixwazim ji we bibîsim kerem kirim.
بله از بنی نرخاندن بری نام مکر حسیات من نینن tabi. Yani hevi min nine, yani pivani min nine, min hema tane atmosfera parlamentoy ev karkirdana beri ya îro beraber kir û heman demê da hissiyata raya giştî min da me anî ziman. Eger helbet li gor me tabi ajanda ek cida heye serê me da, yan ji nirxandin ek cida heye. Evalê me anî ziman divê çerçevê de helbet divê siyasetmedarên Kurd, raya Kurd divê tabi nirxandinên cida bikin. Em nikarin angaje raya wan bibin, raya giştî mijarên raya giştî yan jî axiftinê wan yan jî manipülekirinê wan. Helbet ew madde mühim bû ji bo Kurdan. Lewra yekemîn carek û yani Kurd li parlamentoyekî wek em ê bêjin qanûn tên mihetab girtin. Helbet layê me de destpêk negatîv e. Lewra prosedür yani devletê da destpêk kirin. Kurd jî hesabek kirin. Yani çar ne çar, xweş ne xweş. Li vê hesabê Kurda mêze kir yani ku îro şer kirin zehmet e. Belki ne mümkün hatta jî pêwîst nîne de heman demê konjonktûra rojhilata navîn çev diçe li hesabê me nayê û aktörên sereke niyeta wan xirab e li hember Kurdan hinek hesaban dizîvirînin raya Kurdî civaka Kurd westiya ye bi hêvî ye di vê çerçevê de helbet ew jî ji me re bû derfetek ku em bikarin jê istifade bikin çi demkî be çi stratejîk be. Ez helbet divê çerçevê de dibînim. Ya din jî helbet yani guherînek mezin nîne ev qanûn yani wek hûn zanin ku li ser çekberdana PKK endamên PKK hatiye ava kirin û divê çerçevê da li gor min kêmase jî ema bi rastî ez mihetab ez nînim yani PKK bixwe PKK divê vê nirxandinê bike qanûn baş derket, xirab derket, kêm derket, zêde derket ihtiyaca wan dibîne nebîne ema helbet qenaeta me yani em wisa zanin ku li ser vê gelek karatiye kirin zêdetir hikûmetê devletê helbet yani tang kiriye naverokavê gelek tang kiriye ji ber wê jî em kêmas dibînin yani layê PKK de em kêmas dibînin ema heger ku tu bîne bikî mijara em ê bêjin doza Kurd Kurdistanê helbet axiftin divê demê dest pê dike. Divê çerçevê da ewa bersiva tabi kêşeya Kurd nade. Bersiva em ê bêjin taleb o gelê Kurd nade. Ewa çareseriya pirsgirêka Kurd li Tirkiye yan jî li rojhilata navîn nîne di heman demê da jî hikûmet ne mümkün e ku bi vê şeklî kêşeya Kurd pêşve bibe yan jî fatisîne. Yani ewa ne mümkün e. Ji bo wê jî pêwîstin paketên cuda cuda bên amade kirin ji bo wê helbet siyaseta Kurd jî siyaseta giştiya Tirkiye jî gelek kar dê ser vê wan vê meselê bikin ema ez dîsa jî wek firsatek zêrîn dibînim ku siyaseta sivîl ya demokratîk hem ya Kurd hem jî raya giştiya Tirkiye demokratîk bê hincet bê bahane êdî dikarin mafê xwe yê reva jî biparêzin û li ser vê jî ji bo wê jî hikûmetê zorî hikûmetê devleta Türk bikin ji bo ku ev kêşeya jî li gor xasteka gelê Kurd ya reva bê çareserkirin bê şêweyeke demokratîk bê şêweyeke pîvanên navdewletî. Di vê çerçevê da aramiyek çêkir ji ber wê jî em nikarin piştguh bikin yani prosedûra derxistina wê qanûnê usûla derxistina wê qanûnî di vê çerçevê da jî ez erînê dibînim. Heger tabi hema rûkenîna wan an jî em ê bêjin raya giştî yan jî medya Tirkan tiştê xwe ji bêjin ji bo min helbet bi serê xwe yani min tatbîn nake yan jî sistiyekê di me da çê nake ema wek hûn zanin ku aramiyekê di nava civakê da çêdike bi taybet ji li aliyê Tirkiyeyê ku gelê Türk bikare bi aqil bi mantiqane bikare vê meselê êdî hêdî bifikire li ser vê hin projeyan hin kêmasiyê xwe bibîne hin çareseriyan bifikire di vê çerçevê da jî
از ارینی دبم اما اگر کو مناقشه به سروی گلو جبو کردان چه کی ماسی چه فایده و چه ضرری هه او تشتک جدایه دوی بله. چرچوی ادورد جبو خوازم کردان تشتکی تشتک ناوی پرسیم. درکت او تشتک جدایه بله اتخوام تشتك و دس نوا خفت نخود و گوف yani belki ve keşeye psikolojik ya mesele o kurtam yani jibo ve tiştek pırtın dedi. İro embeş heyetta İmraliye Faik Özgür Erol neşar Faik Özgür Erol hevpeyvine kvihe bu. Dedi beje hevditine David Öcalan jibo vena de beje peymaneke centilmeniye yani tiştenku embejin hamu tiştenku me xwastiye awayki niviski dedi helbet tünene ama tali ev peymaneke awayek baweri u garantiye ki henekiydi de evekü bu sahibu vecim işaret vekir yani embejin heneki aliye mesele yani aliye muhatabiye de ji vert xuyaya usa difekkirin. Yani eğer kuvvet personelmetekin birasti az ter nabinim yani ve nerkandına Öcalanjıya kandilici az ter nabinim yani razikerin araya geçti jiboku yani ve ev der kanuna derxisti hatta derxistin jiboku raya geçti ya Kürt bir razikerin بگوتن او تشتک جدا دبکو یعنی او جبو که دلخوشیه که بیجن وانتشتان اما نه اگر حقیقت او گوتنانه لهمبر کیشه کرد yani romantik demeylen yani hem ne karın beveşi ve yani kişe garanti bikin yani çareseri ya kişe çareseri bikin yani hastek o nerazin gelip hem ne karın beveşi ve şerin yani baş ve beden امزانن کشین وان گلک دوران گلک جغرافیان گلک دولتان چگون به شیوهی نه تا چاره سر کن پرانی به تندتوجی یان چاره سر بو یان پشت تندتوجیه که گران و هنک مذاکره دانستاندن هاتن کرن و به زور زحمتی پاشی جی و کنزانه هندک قانون درخستن هندک یاسا درخستن به شیوهی که دولت لخواه مکورته مافی کم نتوان داده یعنی مافی عالی کو مافی خود خازه داده لهمبر وان هنک یاساین امی بیشن دموکراتیک درخینه حتی ستاتیو که جوان را تقدیم دکه جبر ویجی او مسئله امن کارن yani وان هن خواندن و هاتنگ yani رومانتیک امن کارن وانه براستی برسیواوی بدن جبوی لگور من هگر کو هکر که İmralı yani Rız Öcalan eğer ku bixaze ve mesele yani ku zêdetir emsal kar bikin hinek münaqişe hinek em bijin nerxandinên rastaqîn bikin divê siyaseta sivîl ya demokratîk divê em mesuliyet wê jî hêza wê jî qewî bikin ew nerxandinan bila bikin ew li ser van taleban li ser van qastekan li ser van em bijin ihtiyacan divê li parlamento ji dervey parlamento jî divê ew îdî biaxivin yani karê demê çi ye karê demê ve mafê rewayê Kurdan biparêze bixaze dest bêxe karê raya giştî yani medya Kurdî bike heta STK'yên Kurdî çi ye ev zilma ku li Kurdan hatiye kirin înkar û qetliyam kuştin neheqî girtinên ku li Kurdan li ser navî Kurdînî hatiye kirin divê hem ji bo pêşiya vê bike hem ji bo ku vê holê rake divê çareseriyan projeyan divê ava bike ji bo vê jî divê siyasetê bike têkoşîna siyasî ya demokratîk bimeşîne ji ber vê jî divê çerçevê da em îdî divê vê pêvajoya ku îro hate çareserkirin li gor min eger ku aliyek ajandayek veşartî tune be aliyek sibê bahaneyek cuda der nexe li gor min îdî û daviya şer hat heman demê çek berdan xilas her du aliyan li hev kir xweş nexweş qanûnek derxistin ew qanûn jî divê demek nêzik da bê meriyetê encama wê divê derkeve holê piştra jî îdî divê em
چه اندامین پکیکی کو ایرو بین بخوازن سیاستی بکن سیاست سیویل دموکراتیک چه حوالین مین کو ایرو حتی نها در و مانه سرگینی چه جی سیاست مدار نها آماده کو دناو سیاست اکتیفن دوی ایدی او لسر کیشه کرد بفکرن لسر کیشه کرد بخبتن لسر وی چرچوی دوی روژاوی آوا بکن بله. Yani legormen raya geçtiği Türkiye'ci amadeye. Eğer ku em bizivirin ben ev kanuna ku hatiye derxistin devê çerçevede em rojevekê çêkin legormen raya geçtiği dibe ku îdî ji vê pêvajoyê sar bibe, gumanan lê bike û heta belkî jî sabotej jî bibe. Yani çawa ku hûn zanin, çawa ku mesela ji bo ku kanun bê derxistin çerçevek tayın da hevditin hatın kirin ku zede kesbê ne hesandın û divê ev çareserî yani cibicikirina kanûnê ji divê çerçevek tayın da bê çêkirin. Yani lazım nîne zêde raya giştî pêş çawa raya giştî em van tiştane pêk bînin. Çek berdan hatına gerîla em bêjin bin çavkirinê wan serbest berdana wan ev tiştene li gor min divê biçek sirrî be divê. Yani pêwîstîne ku em raya giştî bi wan tiştan meşgul bikin. Bedela wê demir dest divê em hêdî kêşeya Kurd û di heman demê de wek hûn zanin ku hem demê jî hem siyaseta Kurd helbet dixwazin demokrasî jî pêşve bibin. Dixwazin li Tirkiye demokrasî jî cîbicî bibe. Hemen belki 2 sal tenine vakti me maya ku em hilbijartin ek heye pêşiya me. Ev hilbijartin mümkün e pêşvext be jî. Divê hilbijartinê de jî amadekarî lazım in hem li bo rêveberiya giştiya Tirkiye belki hin guherîn bên kirin hem jî ji bo ku kêşeya Kurd em bikarin di wan hilbijartinan da bikin eniyeke demokrasî ji bo wê jî divê kar bê kirin divê çerçevê da bi rastî belki îro vextê me tune be û ema helbet divê medya Kurd jî divê bi vê çerçeveyê de bikare yani bernameyan çêke. Spas. Spas. Yani ve geverî jî guhdar kir bi rêzgeverî yani tabii tenê gotinî dawî ew bûn dibêje dibê ku nehewce em bêjin kanûnên bi vî rengî ew bibin warê pirjraya giştî eşkere bin yani mealen dibêjim û çawa dibêjin Ya ez dixwazim hinekî bijarî bi hevekî din ew bikim de yani rast e yani hinekî nîqaşên ku dihatin kirin me heta anan nizam bû lê ama em bijin Alî Kurd hinekî rayadarên Kurd Dem Partî hinekî kesa jî arast zanibû yani li İmralı çi tê nîqaş kirin çi tê xeberdan pirandik ew bû pirandik diyar bû ez dixwazim vêya bijim yani şert û mercên şert û mercên İmralıyê Rêz Ocalan cuda ne daxwazî wî cuda ne ûstûba wî cuda ye ûstûba wî siyasetkirinê cuda ye yani tiştê ku ew dibêje û tiştê ku ew dibêje şert nîne te heman tiştî bêjî yani beriya her tiştî lazım e ku aliyên Kurd tevgera Kurd siyasetek ewtir siyasetek rastaqîntir û em bêjin hin berbiçav ku raya giştiya xwe tatbîn bike bi ûstûbek bûyî hewayî bi nêrînekî bûyî hewayî ew bike bûyî hewayî derê pêşberê gel tiştê ku Rêz Ocalan dibêje elbette ki ew kin meriv dikare bêje nermtirin ama ha yani meriv dikare bêje tenê Rêz Ocalanna tenê Xandîlna tenê Dem Partîna tenê Aliyê Kurdna hemû raya giştiya Tirkiye meriv dikare bêje vî kanûnê têr nabîne yani herkes dibêje erê ev kanûn ji bûna vê kanûnê wekî destpêkê dibîne kes ew nabîne kes vê kanûnê vê yasayê ba min têr nabîne herkes jî zane ev kanûn ev yasa ji ew kêva hatiya kirin ji bûna çek danîna pekekê ji bûna yani deyî ku ew çek neyne şoğlandın ji bûna wê hewayê hatiya amade kirin kanûn û yasayê ku ji niha pêva ku ew ê derên gere dikaribe ew kê çareser bike problem û pirsgirêka Tirkiye çareser bike a Kurd çareser bike bi hinekî yasayê din bên amade kirin tenê bi vî yasayê em jî zanin yani ku problem pirsgirêk nayê çareser kirin ji vî alî ve bi amin tu alî jî ew nîne tu alî jî razî nîne yani tu aliyên Tirkiye jî partiyên Tirkiye jî li İYİ Partî jî mezet kil CHP jî mezet kil partiyên ku
em bejin dengên erînî dane tu wan jî mêzetike herkes viya zane ku ev problem ev pirsgirêk ji bin ewkê nîne ev yasa ku aniha derketiye ji bin pirsgirêka Kurd ku çareser bike nîne ev tenê ji bin çekberdanê ye ji wê alî rast e yani ji neha û pêva mihîm ev ku siyaseta Kurd bi taybetî jî qada legalê ew çi bike çawa bixebite û em zanin yani bi qasî ku tê texmîn kirin jî ew ke niha di rojeva siyaseta Tirkiye da jî a Kurda da jî beriya hilbijartinê ew xuya ye guhertina merkezagonê xuya ye ji bin wê hewayê ew hinekî yasa gere bên amade kirin ji bin hem vê pêvajoyê berdewam bike û hem jî ji bin ku Tirkiye ew bike ji bin beriya hilbijartinê behsa yasaya ew kê jî tê kirin yasaya hilbijartinê û a partiya ku bê guhertin jî tê kirin yani lazım e ku em bijin raya giştiya Kurd ew bike ji bin hem merkezagonê hem yasayê nû xwe amade bike û hem jî ji bin pêvajoyeka hilbijartinê xwe amade bike ji wê alî ve jî beamin ew ke yani ew zimanê û usluba siyaseta Kurd me dikare bêje bi qasî çend mehberê ew bû me dikare bêje hinekî ew bû romantik bû me dikare bêje zêde ew net kir zêde netxwestin li ser problem û pirsgirêkên ku ew pêşerojê da derên na yani herkes li bendê bû ku ew bijin qanûn û yasayekî derê û ku problemên pirsgirêka Kurd jî çareser bike ama ha ji demek bişûn da bamin tevgera Kurd jî viya dît û em bijin dengên nerazîbûnê derketin ji her aliyê ew kê ji her aliyên Kurda ve hem ji bin demê dikare me bêje hem ji bin Qandîlê bêje û hem jî ji İmraliyê jî dengên ew kê derketin dengê îtirazê derketin yani ew jî qebûl dikin ku ev yasa hêja destpêk ku ev yasa tenê problem û pirsgirêkên civakê û demokratîkbûna Tirkiye bi xwe re neyne yani. Biracısımın ji bo vê çi dibêje yani yek birêzgeverî got yani em bêjin kanûnên bi vî rengê bi vî şeklî yani pir pêdivî bê tune ku mirov eşkere bike û derî meseleya kêşeya Kurd pir ji xwe de nahewîne di vî çarçoveyê de hûn çi dibêjin yani fikra we nêrina we yani bi rastî ev pêşnûme bû yasa derbas bû lê hê nîvciye ve dema pêşiya me da herê ji xwe îro berpêşî serokkomariyê jî hat keve meriyete rast e lê serî gerek me re nehêle yani rojeva me sereke ew e ku em nehêlin ev nîvcûbûn jî dirêj be yani dirêj be serî de gerek lepat li ser vê be a duyemîn yani ez bawerim tu kes hêviya çareseriyê ji vê zagonê dernaxe ew eşkere ji xwe kesek xwendin û nivîsan newîje bit evî dibîne lê tedî rexne û nerazîbûn ne ser vê bûn jî ji xwe dibe dengayek divê de hebû li ser wê be ne ku em bêjin ev zagon çima pirsgirêka Kurd çareser nake çima ji bo wî nîne çima serî de ew gav nehate avîtin ew tiştek cuda bû ji xwe dewletê de ji berê hêza xwe eşkere kiribûn û helwesta xwe eşkere kiribûn aliyê din jî aliyê Kurd jî ji xwe ew kiribûn yani ev wê bi gava yekemîn ku çek werne berdan û dûra gav werne avîtin rast e çek berdan êdî ji rojeva Kurd derdkeve û ev 5 sal hate girtin deriyek hate girtin deriyekî şerê çekdariyê ku bi aliyê çekdar bi ser keve yan xweser be azad be ev hate girtin deriyek nû ved be pêwîst e ev deriyê nû ji îro şûndatir bi awayekî şiddiyayî bi awayekî zane nû ve were darxistin ev jî pirsgirêka mehemiya ye peyûra mehemiya ye ya ne tenê ya em bêjin siyaseta jorê ya meclisê nîne ne tenê ya siyasetê jî ya rewşenbîriye ya çapemeniyê ya hemû medyayê ya saziyê dinin hemû pêwîst e gorê wî tev bigerin gorê wî xwe amade bikin gorê wî hinek tiştek bixine rojeva xwe ez vî difikirim yani
elbette daxwazeme hebin du ve zagonê ra kîjan zagonê bikevne meriyetê yan kîjanê daxwazame ve devletê kîjan daxwazê ev pêşiya me ne ev ji xwe wê hebin lê em ê çawa vana bikarbin bixine rojeva devletê em ê çawa bikarbin vana pêkan bikin na birde ji rastiyek heye em dikarin bêjin her tişt wisa bi asayî nameşe lewra dünya pir zû digere û dev dorê me bile em aliyekî da vê zagonê dixine rojeva xwe ser wê nexweş dikin aliyek din de dewlet paxtê nû ava dike di herê nû dixare desthilatiyekê nû bide ava kirin û bi hinek dewleta ra têkiliyên nû datîne û pirsgirêka navxwayî ew wisa pênasî dikin pirsgirêka navxwayî jî bi cûrekî de hildine destê xwe lewra ku mijar bi vî awayî be em ê nikarin bêjin mijara dewletê yan jî ya sereke tenê mijara Kurd e tenê ev e hemûya bi hev re dide meşandin ji bo ku ev di lehê me da be ji bo her gav avîtin ku ji me ra mijarê berbiçareseriyê be pêwîst e em xwe ser vê zêde zêde rêxistin bikin û gelek tişta xwe rojeva xwe yanî di vir da jî elbette rojevê me jî gelekin em rojeva sereke evê bixine Belê birêjes mişxwam hêdî di ber dawiya beşa xwe yekem çi berî ku beşa me yekem xwe de dixwazim ji ber ku dema birêz Adem Geverî jî em bêjin tune ye dixwazim ama agirtinê weke pirsa beşa yekem a dawî ez ji wî bipirsim birêz Geverî yani wexta me ji kêm em bê 3 deqî me maye ev pêvajo gelo mesela ev pêvajo dê karibe tenê bi qanûnan hikûmetê an jî meclîsê bi ser bikeve û pêş bikeve bi Kurd û Kurmancî ببخشید از باش تی نگیشتم یعنی yani go ez dubare bikim xwazim درخستی بله ne yani go ev pêvajoya heyî dê karibe tenê bi qanûnan û em bêjin hikûmetê û li meclîsê çareser bibe ya jî pêş bikeve نخیر نخیر و کن زانم قانون یاسا جبو مشروطیت مشروع کرنا پیواجوانه belê جبو کو دل رایا گشتی تو بکری پیوسته و ده همان دمیداجی جبو کو تو گارانتی بکی کی تو آلیک و ایشتکه لسروی پیواجوی مقدور نبه پیش روژه جز صدانه جبو تیگا گارانتی کرن ez dibêjim di ewa اگر وک birêz geverî dengê me tê te yani dengê te baş nayê me dibê menekî ewa tê de problemek çêbû di interneta wî de problemek çêbû yani ew em bêjin problemek bu xuya de interneta birêz geverî de maye cism soylu birêz cism yani de ev de Adem Geverî problemek çi ama wek deqa dawî kapırsa xwe ew bike yani kar ev pêvajo qanûnê an ji meclîsê û bi hikûmetê karibe bi ser bikeve me vê pirsê ji geverî kiribû wek qas deqeyek wexta me maye karibe karibe bi ser bikeve bi meclîsê bi qanûnan karibe bi ser bikeve wê nama got tenê bi qanûnan yani ku daxwaz hebe dikare lê daxwazê hebe tune be ev ne diyare yani çawa ku dewlet bixwaze çareser bike wê gelek qanûnê mezin derxe yan jê make zagonê de make qanûnê de guhartinê mezin bike ev pirsgirêkê elbette zêde zêde çareser be lê ev yani ku em bêjin di şert û mercê îro da pêkan e dewlet dixwaze vê gavê bavêje yan na wî çaxê bersî tiştekî din ye lewra dewletê jî xwe giran bike gorê pêvajoyê gorê dev dora gorê konjunktürê û aliyê dinê jî
Ali Kurdji ve Gorevi helvesinde dest. بله سپاس ام هاتن امی بدومینه برز آدم گویر بیم اینترنت داود پروبلمک چه بو جبو کم بشداری برنامه هم بو و تفکاری یک لبرنامه کر سپاس بشه دویم امی ویم جاره بدومینن و سر مسئله روجوا امی هنکی بسکنن سری ساعت لبرنامه بمین تخشیدن ها